سروشتە دادمەند سەری سپێدەیێ هینا زوو دەماک و باژار تخەوە شێرین دەرە کەتی تێم تێمە سەردانە هەمان شۆپکان زەڤیên خلماش گاوên من دەهەژمێرن تێم و li rasta keriyên xezelên nûzayî têm ask û xifşikên xweşkok û bêguneh bi çavên matmayî û dagirtî pirs li min dinehêrin metirsin مەترسن ئەی نەڤی چرکên ئێلا گەردوونێ وەکی وەما یەکێک ji razên hebûnê cerg û dilê min benîne destên min çuquliyên darîne gu damaran de diherike ڕووبار و گەهنینە çavên min xuncên bidîtine siruştê ji nûh ve dibin hişê min tabloya textîna pîvokên hezê tê de bişkivîne hişê min tabloya textîna û pîvokên hezê tê de bişkivîne metirsin wekî wema metirsin wekî wema ê la min xwezaya bîreweriya min her min li keskahiyê vedigerîne bêdenga lê nerazaya carekê derbenîbûm demîzadan şexên min birîn zevî û mêrgên min dizîn û va hêlînên çivîkan hilweşandin ta piçêlikên dizikê lawiran de gurandin jîngeh li ser navê xwe tapo kirin û ew ji xwe re revandin demîzadan li pey dilbijokiyên xwe ne sînor hêlan û hemîd xûbên heyî hê rivandin veyrûsên xwe li ser jîngehê xwe bitandin lê xweza lê siruşt dayîka dadmend e heman veyrûs li himêza mirovan vegerandin lê dilbijokiyên serweriyê ne fêr dibin û ne jî têr dibin lê dilbijokên serweriyê ne fêr dibin û ne jî têr dibin ne destên xwe ji gerdena xwezayê vekişandin û ne jî hişê xwe ji guhkirina çek û veyrûsan bişûn de tevzandin
15 ئەڤرێلە 2020 لمال جێ ئامادەکردنا من گەلەک سپاس.